Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xido li bajarê Kobanî bi hevkariya Navenda Hîva Zîrîn bi boneya nêzikbûna Cejna Newrozê ji bo zarokan şahiyekê li dar dixe. Ev şahiya ku bi navê Newroza Zarokan tê lidarxistin, bi beşdariya bi sedan ji zarokên Kobanî û gundewarê wê, her wiha zarokên Minbicê ku bi 17 komên stran, dîlan, reqsên gelerî birêva diçe. Ji xwe îro Newroza Zarokan tê pîrozkirine di pêşengtiya Hîlala Zêrîn û Çand û Hunera Baqî Xido û Destaya Çandê. Ji xwe wê govend tê de heye, stran tê de hene, helbest tê de heye, şano tê de heye û ne tenê yê çand û yê Hîlala Zêrîn grûpên dibistana hene, yê rewdata hene û mîvan jî hene ji Mimicê jî Sirînê wê beşdarî bibin. Newroza zarokan bi beşdariya zarokên ji hemî pêkhatiyan ji Çerkes, Ereb û Kurdan tê pîrozkirin. Li gor komîteya amadekar ku armanca wan ji vê yekê ku kêfxweşiyê di dilê zarokan de biçînin. Her wiha berhemên zarokan û mewhibeyê wan pêşkêş bikin. Înca me xwest em îro wek Newroza zarokan li dar bixin. Te dî ji xwe Newroza giştî heye lê ema wek me dî mafê zarokan tê de kêm e. Fe me xwest em yanî her sal jî piştî şoreşa Kobanê û şunda me dest bi vê çalakiyê kir. Her sal berî Newrozê bi heftakê em Newroza zarokan li dar dixin ji bo ku em berhemên zarokan, hestên zarokan, rengê zaroketî pêş bixin. Sala par ji ber belavbûna nexweşiya Covid 19 Newroz li Kobanî hate qedexekirin. Li di vê salê de amadekirineke mezin ji bo Newrozê ji hemî aliyên siyasî û yê çandî tê kirin. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.